Bilindiği üzere aslında hûn dizanin bi sed salan e li van axan azadî wek hevî biratî ew tekoşîna wê tê meşandin. Di hilbijartinên xwecihî de di rêveberên xwecihî de jî ev tekoşîna me berdewam bû. Bi taybet di sala 2024 de evan hilbijartinan de berbijêrên ku hebûn bi taybetî xelkê me xwedî li wan derketin. Gelên din, dayık, ciwan, partiyên siyasî û hemû kesên ku piştgirî dan em carek di spasiya wan dikin. Êrişekê ku dema bê kirin eger mafekî demokratîk bê bikaranîn û tekoşîna xwe bê kirin encam serkeftî dibe me ev yek jî di van rojan de dît. Di demê dawî de li Wanê ew rewşê ku çêbû diyar kir ku gelê me ji daxwaza xwe azadiyê wekheviyê edaletê derbas nebûye û hê jî xurttir bûye û xelkê me ji van mafê xwe jî derbas nabe. Ji bo ku em civakekî hî xurttir jî ava bikin em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ne tenê li Wanê li hemî erdnîgariya ku em lê dijîn ev hêvî zêde bû êdî. Ew biryara ku desteya hilbijartinê jî girt carek din baweriya gelê me diyar kir ku wê wekhevî wek edalet em bêjin pêk bê. Vê mazbeta ku me girtiye jî berê ji bo hemû dayîkan, ciwanan û ji bo giştî kesên ku piştgirî dan û em bawerin wê edalet pêk bê ku em ê bi tekoşîna xwe jî vêya berdewam bikin. Ji bo her kesî pîroz be, ji bo me hemû wan bi xêr be. Spas dikim. Evet, saygıdeğer basın Belê rojnamevanên hêja gelê me temaşevanên hêja ku nihat li me temaşe dikin. Berî her tiştî ew hilbijartinên ku li Wanê sîwekê adarê çêbû û li seranserê Tirkiye çêbû ew kesên ku mafê xwe demokratîk bikaranî dengê xwe da em spasiya wan dikin. Me berê jî got em niha jî dibêjin ev hilbijartin ji bo aştiya civakê, ji bo aramiya civakê, ji bo xizmeta gel bibe wek amûrekî. Demekî Kurt be jî me dît ku edalet xwestin navberê bidine lê carek din jî biryara ku derket me dît ku wek helwestek li hemberî vê yekê bû. Dîsa gelê me ku xwedî li îrada xwe derket, xelkê me Wanê û giştî ciyê din jî ku vê proseyê de piştgirî dan û li kolanan bûn. 85 milyon kesên li Tirkiye ku em hene dîsa partiyên siyasî serokê wan, nûnerê wan, saziyên demokratîk, ketkarên ragihandinê rojnamevan û xelkê ku giştî hişyar bûn ji bo vê mijarê bo giştî em spasiyê xwe pêşkêş dikin ji wan re. Ew biryara ku dadgeha desteya hilbijartinê jî girtibû diyar kir ku serdestiya hiqûqê û edalet wê pêk bê û aştiya civakê, hêviya civakê, yekîtiya bi hev re ku wê xelk karibe bi hev re bijî bihêz bû. Dîsa dayîkên aştiyê niha li gel me ne. Di erdnîgariya me de êdî em naxwazin şer, nehiqûqî çê bibe. Pêwîstiyek me bi vî tiştî nîne. Pêwîstiya me bi aştiya civakî heye. Giştî pêwîstiya me bi jiyanek bi hev re bi rûmet pêwîstiya me wê yekê heye. Berpirsiyartiya me diviya lî de heye. Êdî ji bo aştiya civakê em bikaribin çê bikin divê em li bajarê xwe xweşik li Wanê jî xizmetê baş bikin dem dema vê yekê ye. Birêz hevseroka me jî li vir e dîsa encûmenên şaredariyê hemû hevalê me ku nav kar dibin dîsa saziyên demokratîk, saziyên sivîl
بگشتی ام باجار خو مب هاوره پرسکریک خو جبو کو چاره سر بکن دناو هفکاری دبن جبو کو ام گل خو خدمت کی باش بکن دویاله ده ام پروسه کی دموکراتیک بمشینن و جبر کو اف بریارا به داین جی کت هات داین ام گلک سپاس کن برا بخیر به چاپمنیا کتکار و گلمه ولات پاریس ام بیجن تکوشینا من یا آزادیه یا دموکراسیه یا وکهویه به 100 سالانه بردوام دکه نکو ام دکارم بیجن به 10 سالانه یا 20 سالانه وکی ام بیجن هلبجارتن روبرین خوجهی دجی به همان فکریات و تکوشینا من بردوام دکه لی ام لورده جبوی کو جیانه کی آزاد جبوی کو جیانه کی وکهف جبوی کو جیانه کی دموکراتیک اوین کو سری دا هوالن مین جوان هوالن مین جن دایکن ما گل می آزادی خاص ام لور سپاسدارن جبر کو بشکریه کی مزن hatta dayın ji bo ku em bêjin jiyanekî azad bê afirandin wekî ev bûyerên dawiyê da hatin qewimên jî gelê me em bêjin saziyên sivîl ciwan hevalên jin dayîk dîsa em bêjin bi awayekî xurt ve tekoşînek jî din holê îro me mazbata xwe jî stand em hêvîdarin bibe vesileya jiyanekî azad bibe vesileya jiyanekî vekhev bibe vesileya jiyanekî demokratîk û tekoşîna me jî wê her wiha berdewam bike em dîsa spasdarin ji bo tevlêbûyîna ve ji me hemiyan rast serxêrê be û serkeftin ji me re.